Yanî ev gava ya vekirina navenda KNK li Rojava bi rastî gavekî pîroz e. Bi taybet di demekî wiha de ku em yanî wekî netew pêwîstiya me bi yekîtiyê heye. Pêwîstiya me heye ku em stratejiyekî hevbeş deynin. Pêwîstiya me heye ku em xîtaba xwe ya siyasî û armancê xwe bikin yek. Ji bo wê jî ez bawer im yanî ev vekirina navendê li Qamişlo wê rolekî wê erênî çêbibe hem ji bo etrafên yê kurdî gihandina hev, partiyên kurdî gihandina hev, heta netewên yê ku li vê derê dibin berjewendiyên yê hevbeş gihandina hev, ez bêm wê rolekî erênî çêbibe di pêşerojê de. Heta niha bi giştî KNK di Kurdistanê de bû xwedan helwestên gelekî girîng bûn û ji bo yekîtiya netewî hemû gavên yê demê derbasbûyî di hatin avêtin xwedan nirx in. Ez bawer im yanî li vê derê jî ji bo pêşeroja Rojavayê Kurdistanê, ji bo hîn bêtir em karibin berjewendiyê xwe yê netewî di vê qonaxa hestiyar de biparêzin. Wê ji niha pê ve jî keneke xwedan rolekî erênî be û xwedan rolekî girîng be di vê pêvajoya siyasî de. Ji bo wê jî tevayî kesên ku tê di erkdar em yan ji niha di wan pîroz dikin û ji niha de em dibêjin yanê çi erkê ku dikeve ser milê me de jî wekî partî wekî PYD ji bo yekîtiya netewî bê şert û bê qeyd em amade ne ku em destek bidin, em amade ne ku em beşdar bibin, em amade ne ku em rol tê dilîzin. Çunkî em jî di wê baweriyê de ne ku ancax em bi yekîtiya netewî bihêz bibin û em bi yekîtî karibin berjewendiyê xwe biparêzin û mayînde bikin.